Çûkek ciwan û xweşik di daristên de ji vî alî difirî aliyê din. Dema difirî dilxweş dibû, xem di nava dilê wî de nebû. Lê belê roviyek fêlbaz xwe diavêje û vê digire. Çûka xweşik ditirse, xweşiya wê hemû diçe. Ji tirsan hemû laşê wê dilerize. Rovî pirsek ji çûkê dike û dibêje: Belê çûka piçûk, bi çi tiştî tu ewqas aram û dilxweşî? Her tim gotin soz û awazên xweş dixwînî. Ez roviyek ewqas bihêz im, lê çima her tim xemgîn û dilteng im? Çûk dibêje: Mamê rovî, eger tu bixwazî bersiva xwe bigirî, pêwîst e tu destpêkê de min azad berdî. Rovî jî got: Kerem ke, tu azad î. Çûk jî gelek kêfxweş bû bi vê biryara rovî. Ev tirsa wê hemû çû. Çûkê li rovî temaşe kir û got: Rast e, ez lewaz im, lê rexmê hemû tiştan ez kêfxweş û dilxweş im. Tu bihêz î, lê her tim xemgîn û dilteng î, ji ber ku ez ji hemû ajalan hes dikim. Ez hizra ziyandana kesekî nakim, lê tu her tim bi ziyandana ajalan ve mijûlî. Çiqas tu ziyanê bidî xelkê, tu ewqas ziyanê didî canê xwe jî. Ji ber wê ez her tim kêfxweş û dilxweş im. Vijdana te jî diêşe ji ber wê jî tu her tim xembar î.